Silavê var baş hevanno çend û çê ku me amedekine dixwazim ji wara pêşkêş bikim di derbarê İran Rojhilatê Kurdistanê de agahiyê nû hene daxuyaniya dawî ya dewleta Îranê heye. Berê ku em dest bi bültenê bikin dixwazim bînim bîra hevan lan. Şemal Beşîrî çavdêrê siyasî di derbarê Rojhilatê Kurdistanê Îranê de xwedî agahiyên pir berfireh analîzî wî gelekî giring in. İşev mîvanê min e saet di bîst û yêkan de li gorî saeta Ewropayê ji kerema xwe re me û mîvanê me bi tenê nehêlin ez li bendê me hûn werin temaşe bikin bi qasî 3 saetê din yan jî 2 saet û nîvê din em bernameyekê zindî çê dikin Rêzdar Şemal Beşîrî ji Rojhilatê Kurdistanê mîvanê me ye ka em binêrin ew ê çi bibêje de derbarê amedekariyên Îranê de gelo şer wê rû bide eger şerekî derbikeve valahiya otorîteya siyasî wextê ku çê bibe Kurd çiqas amade ne em pê dihesin ku di nava Kurdan de do pêr jî me pêşniyaz kiribû çawa çê dibe merû çawa dikare amade bike komîteyek hevbeş weke meclîsek merû ava bike beriya ku şer dest pê bike piştî şer dema ku valahiya siyasî çê bibe ev komîteya ku em behs dikin bikeve dewrê bikaribe biryaran bikire biryarên siyasî yani hîzb partî bi tena serê xwe biryaran nedin ev meclis li ser navê Kurdan biryaran bide bi beşdariya hemî sazî û dezgehên Kurdan ê Rojhilatê Kurdistanê. Ev meselekî giring e ne tenê piştî şer ji niha ve ji bo çawa yani rêyekî bidin pêşiya xwepêşandanan yan jî milletê Kurd di vê krîzê de çawa tev bigere. Ev meselekî mühîm e vê êvarê em ê nîqaş bikin. Niha hevan ez ji wara nûçe amade dikim. Min ji nûçe amade kiriye dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Niha İran meydan dixwîne ji Amerîkayê re dibêje em amade ne ka werin eger hêz û quweta we heye dibê werin em şer bikin. Di vê naverê de di derbarê Ehmed El-Şara de jî agahiyên nû hene dixwazim bi we re parve bikim bînim bîra min ji kerema xwe re hûn jî bînin bîra min tiştan ji bîr dikim. Wî rojê di derheqê Selhedîn Demirtaş min tiştekî nivîsîbû min wisa manşet amade kiribû bername xilas bû min di derbarê Selhedîn Demirtaş de tu tiştekî negotiye. Ez pir berketim. Yani tiştî wisa merû ji bîr dike ji ber ku tiştên nûçeyên deqeyên dawî dikevînê merû ji bîr dike divê hûn carnan tiştî wisa bînin bîra me ême 1700 tişt hene mejiyê me de têv li hev bîye heqeten mejiyê me canan wisa dibe mîna çop qas tiştê negatîv hene tê de cih digirin êdî min qirar girtiye tiştê ku negatîv be ez di mejiyê xwe de di hafiza xwe de bi cih nakim naxwazim bibînim ji nedîtî ve têm yani inkar dikim. Hevanno em hema basa İranê bikin we got erê we gotibe erê temam e em awisa bikin di vê naberê de hevalê ku tên be tevlî dibin hevalê ku paşê sêr dikin bibin abone vê kanalê bi pêş bixin yekane kanala Kurdî ya bi istikrar dimeşe yani hem yekemîn e hem yekane ye yani tenê ye wekî din tune ye bi istikrar weşanê birêve dibe li ser YouTubeê hevanno. Berdevkî Wezareta Karê Derbarîya Îranê İsmaîl Beqayî di derbarê îtîmala êrişa Amerîkayê li ser welatê wî de ragihand ku İran di parastina axa xwe de tu nermî nîşan nade. Tu xemsariyê jî nîşan nade. Yani bê rehm ew ê tev bigere. Li aliyê din li gorî agahiyên dawî hêjmara miryên li Îranê ên di xwepêşandanan de her ku diçe zêdetir dibe ji bîstî derbas bîye. İsmaîl Beqayî di konferansa xwe ya rojnamegeriyê ya heftanê de li Tehranê behsa xwepêşandanên dawî kir got Amerîka û İsraîl piştgiriya van nerazîbûnên li welatê me digirin. Yani dikin piştgirî didin van xwepêşandanên li welatê me dixwazin tev li hev bikin. Rejîma İsraîlî û Amerîka hewl didin bawekî hevdem şerîgatî li gel zextên aborî rewşeke aloz û şerê derûnî psikolojîk bi ser Îranê de bisepidînin. Li gorî Beqayî rayedarê Îranî şerê psikolojîk çêkirina atmosfereke medyayî ya dijber beşekî ji stratejiya Amerîka û İsraîlê ye. Dibe bala me li ser xurtkirina amedehiyên welat e. Çavê me ji bo parastina axa Îranê vekirîne. Ya ku ji bo me mühîm e giring e ew e em bi hemû quweta xwe bi hêza xwe tevgera aliyên dijber bişopînin em bikaribin wana bê bandor bikin. Yani
استخبارات İsrail'e, istihbarata Amerika'ya yanjı erişi vane çekdari. Hezu kuvveta İran'e çıkas heye karibe istihbarata İsrail'e ve Amerika be bandor bike ve var ya mivane xwat persin vantıştana de parastana İran'e de hezame ya çekdari amadeye. De beje İran. Hejmara Miryan de ve navre de zede bune ajansa Aranaye. Ragahand ku duha peşandana ile İran'e de jiber perskreken aburi elbet despêkiribûn hejmara Miryan ji bîstî derbas bû. Di nava heş rojên dawiyê de li 26 bajaran tam 19 xwepêşander endamekî hêzên ewlehiyê hatine kuştin. Ev daneyên fermî ne ê ku hatine îlan kirin. Li Seranserê Welêt li 222 xalan xwepêşandan pêk hatine. 51 kes birîndar bûne. 909 kes jî hatine binçav kirin. Heta niha rayedarên Îranê di derbarê hejmara mirî û birîndaran de tu daxuyaniyekê fermî nedaye. Serokê Amerîkayê Donald Trump beriya niha gotibû eger İran wekî her timî êrişê xwepêşanderan bike, eger hinek ji wan bikuje, Amerîka wê bi hawara wan ve biçe, ez bawer dikim ke wê ji alî Amerîkayê ve darbeyekî pir giran bixe. Behsa Îranê dike. Herkes divê qenaetê de ye ku di nava 6 mehên pêşme li Îranê şerekî pir giran çêdibe. Em ê jî ji Ewropê ve di vê kanalê de giranî bidin ser meseleyan. Ji ber ku me ji nêz ve eleqedar dike. Ev meseleya li Îranê hevano naşibe ya Venezuela'ya, naşibe deverekî dinê cîhanê. Ji ber ku temamî dişibe mesela Sûriye. Niha tiştekî din jî ez pê hesiya me vê varê zêdetir agahiyan bigirin. Gelo hêzên şervan ên Kurd bi taybetî şervanên pejakê ji aliyê Amerîkayê ve tên destekkirin yan na. Yani Amerîkayê çawa ku piştgirî da Qesedê, di avabûna Qesedê de, çawa ku di parastina Kobanî de, di tekuşîna li hember Daişê de, piştgirî da YPG, YPJ û ji wan Qesedê ava kirin. Gelo aynı senaryo, gelo aynı hêz û kuvvet û alîkarî wê li Rojhilatê Kurdistanê jî were nîşandan yan na. Vê êvarê em ê ji Rêzdar Şemal Beşîrî bipirsin. Îşev mîvanê min e ez bînim ser ekranê ji bîr nekin ji kerema xwe re me bi tenê nehêle. Saet 21 de kengê tam 7-8 ne 2 saetê de. Ez dû nûçeyê xwe xilas bikim, ez biçim amadekarî bikim. Niha 120 çalakvanan hevano banga berdana xwepêşanderan kirine. Yani ew kesên ku hatine binçavkirin serbestiya wan dixwazin. 120 çalakvanên sivîl, siyasî, mafê mirovan ê Rojhilatê Kurdistanê piştevaniya xwe ji bo xwepêşandana nîşandan û bang li dewleta Îranê kirin ku hemû kesên ku kirine binçavan hejmara wan derdora 1000 kesiye serbest berde. Çalakvanan daxwaz kirin ku hemû kesên ku vê dawî hatine binçavkirin serbest berde, daxwazê wan ê rewa û meşrû bi cih bîne. Rêxistina mafê maniya hanna di derbarê yani binçavkirin, qetilkirina xwepêşanderên Kurd ên li Rojhilatê Kurdistanê de hin agahiyê nû parvekirine ka ev agahî çi ne? Di roja nehemîn ya çalakiyan de hevano dibêje êriş her ku diçin dijwartir dibin. Nêzîkatiya hêzên rejîma Îranê ya li hember xwepêşanderan dijwartir, tundtir dibe. Li Rojhilatê Kurdistanê zêdetirî 66 xwepêşanderên Kurd ji aliyê hêzên rejîmê ve hatine binçav kirin. 8 welatiyên Kurd di dema xwepêşandanan de ji aliyê hêzên Îranê ve hatine qetil kirin. Di encama êrişên hêzên rejîmê ya li ser xwepêşandanan de li bajarên wekî Kîrmanşan, Îlam, Hamedanê herîkêm 15 xwepêşanderên Kurd hatine qetil kirin. Heta niha nasnameyên tenê 8 ji wan hatine eşkere kirin. Di vê naberê de girtiyên li girtîgeha evînê gelekî wan li ber îqdamê ne cezayê darvekirinê li wan hatiye berîn. Bi daxuyaniyekê ragihand ku ew heta dawî piştgirî didin xwepêşandanan, piştgirî didin daxwazên rewa ên xwepêşanderan. Di vê navberê de tiştekî nû heye, hûn Melebextiyar nas dikin, Rêzdar Melebextiyar nas bikin elbet. Niha wî xwepêşniyaz kiriye ji bo Serokkomariya Iraqê. Çima? Dibêje eger yeketê Niştimanî Kurdistan û PDK di navbera xwe de li hev nekin,
ez amade me pişkirî bidimê ve goterê di rewşekî wisa da ka ez fotoğrafê jî bînim ser ekranê ji bo were bîra we dedî merov kesayetiyên xwe yên Kurdistanê hevano divê nas bike. Çima nas neke? Divê merov nas bike. Hele divan demên pêş me de bajarên Rojhilatê Kurdistanê yek bi yek bi tevê gund û navçeyan nas bikin. Rêxistin saziyên wê derê nas bikin ji we re lazim e. Sibê dest em vê derê nûçe pêşkêş bikin û bêjin ev bajar ku derê ye. İşê me tune edî em ji we re bêjin. Ji nihava xwe hazir bikin, dersê xwe bixebitin, dersa coğrafya bixebitin, dersa sosyolojî ya Îranê û Rojhilatê Kurdistanê ji xwe re bixebitin hevano. Ji bo vê derê de em dubare nekin tişta. Ji bo merû meselê fehm bike ez ê jî dersa xwe bixebitim, ne tenê hûn. Ez ê jî biçim coğrafya Rojhilatê Kurdistanê yek bi yek bi tevê gund û bajara da fêr bikim. Kîjan bajar ku derê ye? Millet sosyolojiya wî çi qas kîjan millet li ku derê ne? Filan bajarê kîjan milleta însan hene? Çi dixwin, çi vedixwin? Fabrîqe, xebat, îş, debara xwe, îdara xwe çi dikin? Wana hemî dibe em ser bixebitin. Yani rojên pêş me germin, dersê me pêşiya me hene, dibe em wana bixebitin. Xwe amade bikin. Siyasetmedarê navdariyê Herêma Kurdistanê Melebextiyar xwe ji bo posta Serokkomariya Iraqê namzet nîşan daye. Ofîsa Melebextiyar diyar dike ku ewlêdî jî namzetên pedekê yenekê dernakevin, dixwazin bibin beşekî ji bo çareseriyê. Ofîsa Melebextiyar her wiha da zanîn ku Melebextiyar wekî kesekî serbixwe xwe namzet nîşan daye. Lê hê jî wekî endamê Yekîtî Niştimanê Kurdistan yenekê xwe wisa dibîne. Di daxuyaniyê de çi tê gotin? Ew naxwaze li dijî namzetên Yekîtî Niştimanê Kurdistanê yan jî namzetê pedekê derbikeve. Derdê wî ne ew e ku namzetan bêtesîr bike. Armanca wî çi ye? Eger pedekê yenekê li ser namzetekî li hev nekin ê bo Serokkomariya Iraqê, ew bibe sedema li hevkirina wan. Bibe namzetekî hevbeş ê temamê Kurdan li Iraqê. Di derbarê danûstandanên bi aliyên Kurdistanî û Iraqê re ofîsa wî eşkere kir, wan bi hemû aliyan re danûstandin kiriye, wan soz daye ku piştgiriyê bidin wî. Ez dibêjim qey mesele hate fehmkirin. Ji bo me feq nake hevano. Serokkomariya Iraqê ji xwe tiştekî formalîte ye. Wisa serokê Cumhur, Serokkomarê Iraqê wisa xwedî biryar be tiştekî wisa tune ye li Iraqê. Hikûmet bi rêva dibe, hikûmet jî ne, welatên derve bi rêva dibin. Ya baş hûn bin hevano, nebin Serokkomarê Iraqê. Nebin Serokkomarê Iraqê. Yani pêşniyazda min li we hevano bibin nebin Serokkomarê Iraqê dibin çi bibin. Tamam. Em viya jî ewsa bikin hevano. Mesele girîngê vê derê de xuşka Gulistan Doku da axife ka ez fotoğrafê wê jî bînim dayînim ser ekranê. Hevano. Mesele ki bi êş e, ez fehm dikim meselê. Meselekî pir bi êş e. Êşa malbatê heqetên giran e. Mirov fehm dike ez hema vêya bînim danîm ser ekranê. İsyan, fotoğrafekî isyanê ye. Tamam. Gulistan Doku tê bîra we. Gulistan Doku tê bîra we. Roda wê pêra reportajek çêkiriye ji ber ku salvegera wendabûna wî ye. Xuşka Gulistan Doku'yu Aygül Doku dibêje xirabî li xuşka min kirin. Ew kuştin. Xuşka min ji bo ku wan rezdîl û riswaneke bi taybetî bi pîran û proje hatiye kuştin. Li ser wendabûna Gulistan Doku'ya re tam 6 sal derbas bûn. Xuşka wê Aygül Doku îdia dike ku xuşka wê hatiye kuştin. Destekî tarî ê di nava dewletê de naxwaze bûyer eşkere bibe. Ku jeran vet şêre
گولیستان دوکو 21 سالی بو لزانینگی همون زوری دخواند روژا 5 چله سال 2020 پشتی کو جوه یورده درکت یورده زانینگی ونده بو خبر جینه هاته گرتن جوه روژه و حتی نهات تو زانیارین بر بچاف ده درباره عقوبتا ویده توننه ویده می حسکری ویه بو قاشو حسکری بو ام نزانن زینل اباکاروف تکیلی وان چی بو ام نزانن ام تشتکی ایدانه ام نبیجن حسکری وی ام ببیجن ناسکی بو زینل اباکاروف ناسکی وی بو کره پلیسکی ترک بو yani zırbabı bu. Yani Kore jena polis bu. Azeri bun çi bun şu kadar hatı bun mesele ki değil mi? Le poliseki Türk bi diyavira zewci bu. Malbata Gulistanê îro di salvegera şeşemîn ya wendebûna wê de li Dêrsimê bû daxwaza edaletê kir. Xwişka Gulistanê Aygül Dokuyê waliyê berê yê Dêrsimê Tuncay Sonel bi veşartina sûjbaran sûjbar kir. Dibêje hinek tiş eşkere bûne. Lêjber ku qedexe li ser dosyayê heye em nikarin van detayan ji xelkê re eşkere bikin. Em mecbûrin li ser Twitterê li edaletê bigerin. Aygulê bang li rayadarên dewleta Tirkiye kir. Dibêje ez ji vê derê bang li serokkomar dikim. Bang li wezîrê karê navxwayî, wezîrê dadê, wezîrê dozger, mozger hemî mirovên edaletê bang li wan dikim bila êdî vê xerabiya organîze bi dawî bikin. Kesên ku ev xerabiya organîze kirine li derve bi serbestî digerin. Ma însanekî ji bo ku hinekî dayne ser gora xwe divê çi bike? Ma lazım e, ma mecbur e 6 salan ew xwasa mücadele bike li ber xwe bide sırf ji bo karibe hewsa çengekî xwelî bavêje ser gora zaroka xwe. İsyana wê ev e wekî din diya wê jî daxife Ayşegül Doku îdia kir ku xwişka wê ji bo bêdenkirinê hatiye kuştin. Xerabî li xwişka min kirin. Ji bo ku ev xerabî eşkere nebe xwişka min dan kuştin. Di destê me de agahî hene, belge hene. Kesên ku xerabî li xwişka min kirine ji bo ku xwişka min giliyê wan neke, ji bo ku wan li cîhanê rezîl û riswaneke xwişka min birin kuştin. Em êdî tehemûla vê êşê nakin. Di vê naberê de dayîka Gulistan Dokuyê jî Bedriye Doku di salvegera şeşemîn ya wendebûna keça xwe de got min keça xwe tesîmê dewletê kiribû. Ev 6 salan tu agahî ez jê nagirim. Keça min li Kuderê ji min re bînin. Dibêje dayîka Bedriye Doku hevan no rêveberiya xweser banga parastina aştiya navxweyî dike. Niha binêrin ez ji we re çi dibêjim. Ev 5 rojin ji Ehmed Colanî agahî nayê girtin. Em nizanin li Kuderê. Hin îdia dibêjin ku ew nexweş e di encama suîqestekî de pir giran birîndar bîye rakirine nexweşxaneyên Tirkiyê ana tê tedavî kirin. Hin fotoğrafên ku derketin di medya civakî de ji ber ku em tam nizanin em naxwazin parve bikin, em naxwazin bibin alet ji bo tiştî ku nehatibe piştrast-kirin. Lê mêrik li ortê tune ye. Ev heye. Piştî 5 rojan, piştî ew xwesa îdiayên di medya civakî de îro berpirsyarekî Rêveberiya Şamê derketiye dibêje na nûçeyên ku dibêjin Ehmed Colanî suîqas li hemberî wî çiyê bîye û rakirina nexweşxaneyekî Tirkiye bi temamî derewe tiştekî wisa tune ye dibêje. Lê heta vê saetê jî Ehmed Colanî ez jê re dibînim Ehmed Colanî. Ehmed Elşara bi navê din Colanî ji bo ku dirêj nebe Ehmed Colanî. Ji ber ku hêj colanîtiya xwe derneketiye. Bi xwe derneketiye li hember kamereyan neaxifiye. Di civîna dohiya bi qesedê re jî hebûna wî xuya nekir. Me nedît. Ne fotoğraf hebû ne jî di daxuyaniyên qesedê de em rastê navî wî nehatin. Çima? Ehmed Elşara Colanî li Kuderê. Wextê ku em dibêjin li Kuderê ne ku em merex dikin ka heye ya tune ye. Em merex dikin ya. Yani tiştek ku dixwazim bibêjim vê derê ne ku em berdikevin. Bi vê manê te dibêjim ha. Divê merov zimanê xwe rast bikarbîne.
ne ku em berwî dikevin. Tenê di meseleyên siyasî de dikare encamê biguherîne. Dikare rewşê biguherîne. Niha rêveberiya Xweser çû, qesede çû, peyman îmze nekirin, tenê biryardan ku ji vir û pêve ji bîn bidomin. Ê madem kî Ehmed el Şara nelwê diriye, ev generalê Amerîkî çima hat tevlîcivînî? Çima negotin qesede çima derneketiye negotiye, yan jî rêveberiya Şamê derneketiye negotiye. Ya filan saetê de em li hev civiyan, filan saetê de Ehmed el Şara hat, Mazlûm Abdî destê hev girtin, fotoğraf kişandin, û nîqaş kirin, negihîştin encamekî. Çima daxuyaniyekî wisa zelal ku mirovan têr bike tune ye? Tune ye. Ez binî mîra we hevano berê ku daxuyaniya rêveberiya Weser daxuyaniya rêveberiya Xweser ji we re bixwînim. Şemal Beşîrî îşev saet di bîst û yêkan de mîvanê min e ji kerema xwe re me bi tenê nehêle, me behsa Îranê bikin. Sporê rojhilata navîn e, sporê Kurdên me ê Rojhilatê Kurdistanê ye. Ew ê ji me re şîroveyên balkêş bike. Em li bendê ne. Rêzdar Şemal Beşîrî mîvanê me ye saet di bîst û yêkan de li gorî saeta Ewropayê, 11 li gorî saeta Kurdistanê yani 23. We goterê temam. Wê demê em hema derbasî meseleya rêveberiya Xweser dibin. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê banga nêzîkatiyekê berpirsyar ji bo parastina aştiya navxwayî û mafê giştî kir. Rêveberiyê diyar kir ku mafê hemû welatiyên Sûriyê ji bo derberîna aştiyane beşdariya siyasî heye. Min Kurdiya vê daxuyanî neguherandiye. Kurdiya wî çawa be ez ê mîna wî bixwînim. Îdî hevano ez Kurdiya ajansa naguherînim. Ji bo ku em bikaribin hinek ferqiyê bibînin. Em xwe fêrî zimanê wan bikin. Îdî em westiyan heqeten redaksiyon û guherandinê. Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye îro di derbarê rewşa li Sûriyeyê daxuyaniyekê weşandiye. Daxuyanî bi vî şeklî ye. Rêveberiya Xweser te qes dike ku divê nêzîkatiyekê berpirsyar ji bo rewşa heyî were nîşandan ji bo parastina aştiya navxwayî û mafên giştî. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê piştrast dike ku piştgiriyê dide mafên hemû Sûriyeyan bê cudahiya etnîkî, bê cudahiya olî yan jî siyasî ku baweyekê aştiyane fikr û ramanê xwe derbirînin, xwe pêşandanan bikin, beşdarî siyasetê bibin ji ber ku ew mafên rewan e ku divê neyne sûcbarkirin yan jî bin pêkirin. Xweş e. Rêveberiya Xweser her wiha diyar dike ku daxwaza beşdarbûna di karûbarên giştî de mafekî neteweyî ê bingehîne. Çareserkirina van daxwazan divê li ser bingeha lêhevatina siyasî ya berpirsyar be. Dûrî pênaseyên giştî yan zimanê ku perçebûnê kûrtir dike, nefretê gurttir dike. Rêveberiya Xweser di wê baweriyê de ye ku civaka Elewî weke beşekê yekgirtî ya civaka Sûriyê êşa polîtikayên rejîmeke despot kişandiye, bi dehan salan civak îstismar kiriye. Her wiha çareserkirina vê mîratê bi dubarekirina nakokiyên kevin yan jî sûcdarkirina civakan nayê pêkanîn. Tercüma wî çi hevano? Civaka me ya Elewî ya li Sûriyê ku ew xwasta kişandiye ji zemanê berê, îro kes bila ranebe wana dîsa sûcbar neke nebêje wana mirovên rejîma berê bûn. Bes e êdî. Kes bila Elewiyên li Sûriyê sûcbar neke weke bermayiyên Baasê û êrişê wan neke. Rêveberiya Xweser xwedî li Elewiyan derdikeve yek, xwedî li Durziyan derdikeve du. Rêveberiya Xweser her wiha şiyariyê dide li ser hewldanên kesayetiyên ku bi rejîma berê mîratêya wê ya tepesker û girêdayî dixwazin xwe ji nû ve bicihî bikin. Li ser navê hin pêkhatiyan tevbigerin. Xwepêşandanên aştiya ji xwe re bikar bînin. Ev nêzîkatî xizmeta daxwazên gelê Sûriyê nake. Ne li gorî pêdiviyên qonaxa heyî ye. Derbaskirina vê mîratê şertekî bingehîn e ji bo veguhestina ber bi Sûriyeyekê dadperwer, adîlane û aram ve. Nêzîkatiyên rêveberiyê yên siyasî li ser nêrina wê avakirina dewletekê, li ser bingeha demokrasiyê, hemaletîbûna azad, hesabpirsînê, serweriya qanûnî, rêzgirtina pirrengiyê,
çiye tamam. Yani redkirina gotinên nefretê xebata hevbeş ber bi dewleteke demokratîk a piralî ve ku azadî û rûmeta hemû Sûriyeyan misoger dike hatiye avakirin. Cümleyên pir dirêj in hevan heta merû fehm dike çi halî yani heqeten tercüme lazim e wergerî lazim e. Nizanim. Mesela rêveberiya xwe serderd dikeve şîretan dike li rêveberiya Şamê pir xweş e. Tam di wê demê de jî em dibînin ku li Swêda li herêma Durziyan dîsa êriş pêk hatine êrişên rêveberiya Şamê. Ecêb ne? Ecêb e. Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye so ragihand ku li gundên Mejdel û Mezraa ên gundewarê Rojavayê Swêdayê di navbera hêzên hikûmeta veguhêz û hêzên parasvanên niştimanî ên Swêdayê de pevçûn derketine. Di pevçûnan de hêzên hikûmetê çekên giran bi kar anîne hem jî di nava milletên sivîl de. Hêzên parastinên niştimanî bersiv dane êrişên hikûmeta Şamê. Yani hêzên parasvanên niştimanî tê mana hêzên Durzû bersiv dane hêzên hikûmeta Şamê. Pevçûn li gel berdewamiya binpêkirên agirbestê ji hêla hêzên hikûmeta veguhêz ve pêk tê. Bi xwedê ji van cümleya fehm nakim. Ev pevçûn li gel berdewamiya binpêkirinên agirbestê ji hêla hêzên hikûmeta veguhêz ve pêk tên. Di vê naberê de hevan da wezîra karê derve serokwezîra Danîmarkayê ji Donald Trump re dibêje Donald Trump li ser Grönlandê tu heqê te tune ye. Me tehdît neke, gefal me nexwe. Here ciyê xwe de rehet rûnê. Serokwezîra Danîmarkayê vê tiştê ji Donald Trump re dibêje. Ka sibê du sibê Donald Trump wê di derbarê vê canekê de biryara operasyonekê bide yan na? Ya. Hevan no nûçek deqeya dawî heye di derbarê Maduro de Mehkemeya New Yorkê biryara cezayê îqdamê daye. Em çawa binivîsînin? Bilez nûçek lezgîne ne? Dadgeha Amerîkayê cezayê îdamê cezayê darvekirinê. Ne darvekirine ya? Vana bi evê jî dikujin, bi şîringê dikujin Meriye ya. Cezayê îdamê ye. Li Maduro birîn. Yani mesele ne darvekirine? Cezayê îdamê, cezayê kuştinê ye yani. Dadgeha Amerîkayê ez ema vîya ser rastkim danîm ser ekranê bilekeve qeydan cezayê îdamê li Maduro birî. Êdî nizanim hevan no. Nizanim. Yani Maduro di zindanên wî de çend însan hatine qetilkirin di encama îşkencê de. Di zindanê wî de gelo çend însan mağdur in. Ji zarokê xwe dûr man weke Selhedîn Demirtaş. Maduro çi qas piştgirî da wan despotan ên ku di zindanê xwe de şoreşkeran digirin, ceza dikin. Aniha hevan do di derbarê vê nûçeyê de ez biçim hinekî bigerim. Nûçeyek dawî heye tune ye. Yani vê gavê ev nûçe neketiye ajansan tenê hin hevalê min ê wan deran wisa ji min re agahî dişînin ew jî tiştan dibihîsin. Meeşê herî kêm ê teqewutan diyar bûye li Bakurê Kurdistanê Tirkiye. Hûn zanin bîyê qas ji sedî 12 hatiye zêdekirin li meeşê we. Hevalê me teqewut, temaşevanê me teqewut yani ew ê emeklî. Dibe hûn bizanibin meeşê we ji vir û pê ve sedî 12 zêde bîye yani derketiye 19 hezarî. Meeşê we 19 hezar e. Yani ji 19 hezarî dest pê dike. Niha Maduro di mehkemê de derketiye hevan no gotiye
Dinabera devleta min û Amerîkayê de şer heye, ez esîrê şerim, ez muameleya esaretê dixwazim. Yani dinabera min û dewletê de dinabera dewleta min û Amerîkayê de şer heye. Normal usûla şer çi be? Qaîdeyên navnetewî ê şer çi bin? Ez dixwazim li gorî wî were mehkeme kirin. Yani muameleya esîrbûnê dixwazim bibînim. Ne ku yani Mahkemeyê Amerîkayê nas nakim. Ez şoreşgerim, ez serokê dewleta xwe me, Amerîka li hember dewleta min şer îlan kiriye û ez dixwazim wekî esîrê şer muamele bibînim, dibêje Maduro. Yani tiştekî wisa heye. Ka ez li Euronewsê binêrim gelo tiştek dibêjin, nabêjin. Niha ev li Amerîkayê niha rojê hûn zanin, aniha mehkeme didome. Ya mesela Euronews rabiye dibêje akûzê de trafîk de drog. Mesela. Tamam. Yani Mêrik serokê dewleta xwe ye bi evê tê sûcbar kirin. Yani mîna ku trafîka madeyên hişbir kiribe ji ber wî hatiye mehkeme kirin. Agahî nadin. Ancak hevalê mirovan li wê derê be bikaribe agahî bide. Aniha em li bendê ne hevalê me li wê derê yan jî temaşevanê me ê li wê derê eger hebin xêra îmana xwe eger îman mabe bikaribin agahî bidin me süper dibe. Yan jî tiştek ku em dikarin çê bikin ka min nûçeyê xwe hemî pêşkeş kir nekir. Ev hat mesele ket navberê wisa ye. Tiştek ku dixwazim bibêjim ev e. Carna nûçeyên deqeyên dawî dikevin navberê merov nûçeyê xwe yê ku amade kirine ji bîr dike. Hevanno ez aniha pêşniyaz li we bikim ez eyn wisa bikim. Hevalam ez peyamê we dixwînim niha mala we ava tiştek ji we dixwazim hêvî dikim hûn bibin endam bibin abone ji kerema xwe re. Colanî me ji were gotiye ket nizanin ku derê ye. Êdî hûn texmîn bikin. Hinek dibêjin li Tirkiye tedavî dibîne, hinek dibêjin di komayê de ye, hinek dibêjin sax e. Mesela hevalê wî yê Şamê dibêjin tiştekî wisa çê nebiye. Yani suîqas çê nebiye. Ke ku suîqas çê nebiye bila derkeve biaxife, bila fotoğrafê xwe nîşan bide, tev li civîna doh biye. Yan jî bila hevalê me ê Rojavayê Kurdistanê teyîd bikin ku tev li civînê biye. Hevanno mahkemeya Maduro bi dawî bû. Dibêje ez esîrim, ez dîlê şerim di destê Amerîkayê de ez wê muameleyê dixwazim li gorî hiqûqa navnetewî ya şer dixwazim muamele bibînim û aniha mahkeme bi dawî bû ber bi zindanê ve şûn ve diçe. Aniha Maduro li erebî hate swarkirin dişînin zindanê. Eger dîmen hebin ez nîşanê we didim. Yani hûn çi difikire nizanim hevalekî doh çi digot gotina wî hinek serê min de rûnişt. Şûna ku merov millet tev de weke li Îranê şûna ku merov raperên û serhildanan bide destpêkirin ji bo hilweşandina rêvebiriyek despot baştir e merov biçe pasûyê bigire bîne bavêje hepsê bê ku kes zirar bibîne, bê ku kes bimire. Ev baştir e. Lê em dizanin ku di dema operasyona li Karakasê de hin însan hatine kuştin. Heyf e. Ez hewl didim dîmenê dawî ji we re peyda bikim ê ku Maduro ji mehkemê derdikeve ber bi evê ve diçe. Ber bê zindanê ve. Deqekî. Aniha Ajansê Fransî dinêrim. Yan jî tiştekî em bikin hevan ez xatir ji we bixwazim. Ez biçim xwe hazir bikim ji bo saet 21 baş e? Em wisa bikin.
Serokwezîra Danimarkayê li dijî Amerîkayê dertkeve dibêje Donald Trump hetê xwe zanibe Grönland, Mürünland tune ye. Tu xewa xwe de nabînî. Tiştî wisa neke. Ya divê naberê de dewleta Swîsre dest daniye ser mal û milkê Maduro. Ya Swîsre jî van aliye de hinek gêrfersend e. Yani li evê digere, li firsendekî digere binêrin çi kiriye? Binêrin çi kiriye? Tayyip Erdoğan telefonê Donald Trump kiriye, jê re gotiye hinekî nerm tevgere. Niha hûn zanin di şerê duyem yê cîhanê de wextê ku Hitler êrişê cûhiyan kir, cûhiyan xwe spart Swîsre, Hitler şertekî danî ser Swîsre, got her kesî ku were ser sînorê te dibe tu J erfa J li vê derê yani Jwîf û ji min re gerî bişînî û mal û milkê wan jî tu dikarî destanî serê. Ê Swîsre, perê wan û zêrê wan û hebûna wan milletek zengîn e. İja îro jî Swîsre dest daniye ser malên pereyên Maduro. Ya Maduro tu qaşo însanekî sosyalîstî. Perê te çi digere li Swîsre? Mesela perê Venezuela be Swîsre nikare dest daniye serê. Perê Venezuela. Maduro tu weke sosyalîst perê te çi digere li Swîsre heqeten. Te ji ku anî ew pere? Mesela. Tu wan pera ji ku tînî? Tu normal insanekî memurî, maaşê te heye, tu serokê dewletê maaşê te heye, milletê te gotiye temam em wekalet didin te. Mesela mîna Tayyip. Ya Tayyip tu van pera ji ku derê tînî mesela? Tu çi wat karî zengîn bî? Maaşê te heye mîna dünya alemê. Memurî memur. Ev e, problem ev e. Ji ber vê ez ber van însana nakevim. Rêvebirekî piştî ku hat ser hikûm eger ji milletê xwe dewlemendtir be muheqaq dize gendel e. Rûjdar e. Berê ku tu werî ser hikûm mal û milkê te çi be? Bila normal e. Merû rêz û hirmet nîşan de. Dibe ku karsaz bî, dibe ku te ji dê û bavê xwe girtibe, mîras mabe ne problem e. Ama roja ku tu hatî ser hikûm perê te çi be? Dibe ew be. Piştî wî dibe tu nikarî bixebitî tiştekî. Tu nikarî biçî mesela ez wextê ji te re dibêjim tu serokwezîrê min î yan jî serokkomarê min î dibe tu xizmetê ji min re bikî te jî gotiye erê. Ama piştî wî tê tu him dibî serokkomar, tu dibî serokê dewletê û hem jî di ber re tu diçî ji xwe re tîcaretê dikî. Nabe. Tu nikarî wan perê xwe bînî, tîcareta çi dibe bila bibe. Heqê te tune ye. Dibe merû tîcaretê li rêveberên dewletan qedexe bike. Ne rast e. Tu ji wan pera digirî tînî Tirkiye. Wan bi tonan zêrê wî li Tirkiyeyê ye. Tu wan pera tînî dixî bankê Swîsre. Xêr e. Emrê te çi ye ya? Tu 65 tu heftê yan 10 salê din dimirî gever dibî çi ye ya? Ya dawa te çi ye? Tu li pê çi ye nizanim. Ew jî Tayyip jî herkes jî. Yani Erbakan heta roja bimre jî li Swîsre zêrê wî hebûn. Ya însan çawa wexta birçîye, çav birçîye. Yo emre îro hey sibê tinê ya. Berheman bihêlin, berheman, ne pere bihêlin. Perê milletê xwe didizin dixin banka. Ya hûn alimin, alim. Mesela Maduro, madem ki tu sosyalîstî, rûnê berhem binivîsîne, pirtûk binivîsîne, tecrübeyê xwe binivîsîne. Merû çawa dikare bibe însan, merû çawa dikare milletê xwe dewlemend bike. Bi vê nîvrê got, madem ki tu dibêjî dewleta min, welatê min, xwedî petrola herî dewlemenda cîhanê ye, bu pesnê xwe didî. Tamam. Çima milletê te milletê herî feqîrê cîhanê ye, ew hesabê wî bide arkadaş. Hesabê wî nadî. Tayyip Erdoğan dîse bi wî şeklê. Ya Türkiye welatê yek ji welatên herî xweş ê cîhanê ye. Tu çi bibêjî heye, tu çi baj û şîn dibe. Baraj, Dicle, Fırat û sê aliyê wî behr. Millet perîşan e. Çawa mümkün e? Ka tune. Millet gêj bîye. Millet sinîrî wî jî hatiye girtin. Dom ji were bes kir. Yani teviziye, millet teviziye. Yani eşe his nake, birçîbûnê his nake. Zombi, biye zombi. İşte em naxwazin milletê me jî wisa be. Mesela ez tim pêşniyaz dikim. Hevalno. Rojavayê Kurdistanê
mesela dekolonizasyon heye nexweşiyê ki tu xwe pak dikî ji kolonizasyonê paşê jî milletê xwe dixê rewşekî wisa perîşan ku hewceyê kolonyalîstan dibin. Vaya felaket e. Divê te wextê ku van dagirkeran ji welatê xwe kir der te azadiyekî anî divê milletê te tu cara hewesiya xwe bi dagirkeran neyîne. Yek ferdekî welatê te eger çû li welatê dagirker îltija kir xwe spart wê derê hewesiya xwe bi jiyana wan anî divê manê tu despotî mana desilatariyete tunê dibê tu hilweşî. Dibê tu hilweşî. Tu tiştekî nepîroz e. Li Kübayê jî wisa ye. Ya te şoreş çêkiriye temam. Dewlemendiyê te hene, her derê te behre tu çi bikî dikarî xwe xwedî bikî. Milletê te çima birçêj me re bêje. Ambargo, na ez bawer nakim tenê ambargo be. Ne wisa ye. Yani çepkir jî pir zû dibin dîktatör. Weke rastkiran. Nexweşiyekê. Hevano, min çi ji were digot? 20 ton zêrên Maduro li Türkiye ne, li cem Tayyip Erdoğan'a. Zerre Venezuela'yı ne? Ya zerre Venezuela'yı ve li Türkiye çi digere mesela. Ew jî probleme. Muhakkak şahsiye. Yani tiştî wisa merû nikare ragire. Ez ber insana nakevim. Hevan ez xatir ji we dixwazim saet di 21 de awsa saet di 21 de Şemal Beşîrî bi tenê nehêlin di derbarê Rojavayê Kurdistanê û amedekariyên Îranê ê şer de hûn jî pirsê xwe amade bikin werin sozê mêrê berê ez ê pirsê we ji Rêzdar Şemal Beşîrî bipirsim xatirê we dem baş herêbin.